Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê ji Berlînê li gel min e. Kak Siyamend xêr hatî. Her demê ez te li ser mijarên siyasî dikim mîvanê xwe lê ez ê vê carê em ê behsa zinara erebî bikin. Çima ez te dikim mîvan kak Siyamend? Yanî zeviyên we, gundên we, erdên bapîrê te jî ketene ber wê projeya zinara erebî ji we hatine standin erd û zevî? Belê pêkê dilbixwîn. Gelek bêhtir ji erdê eylê ketiye bin vê qanûna hate û nizanin sala 1958 li Sûrî giştî biryarek hate standin gotinê Islah Zîrahî kesê melakê Sûrî yê Melakê mezin gotine wanakê çênedibû zêdeyî 460 hektar erdê we hebe. Yê zêdetir hebane digotin ev erdê neavî çêdibû 460 hektar ji ware bimên yê zêdetir ji wa distandin û ji aliyê dî ve 120 hektar erdê avî tenê çêdibû ji xelkê re bimêne. Û weke hemû melakê Sûrî yê eyla me jî erd ji we hate stand bes tiştê balkêş ji eyla me erd gişt standin yanî ew 120 hektar yê avî yanî 460 hektar ku maf hebû her melakek ji ware bimênê nehiştin yê eyla me gişt ji wa standin weke mînak bavê min 100 hektar erd ser navê wî bû Diya wî nakê 80 hektar erd ser navê wê bû erd gişt standin gereka xwe erd nestandibane jê wek em got erdê Cizîrê wî sala sala şêstî de bêhtirê erdê wa neavî bû. Yanî gereka 460 hektar mabane distê melak de û bavê min giştî 100 hektarê wî hebû yanî gereka bosek erd jê nestandin bes gişt standin Basa berî çend salekî karîbûn bi riya bertîla wa sih hektar bistênin, yê dî ma distê hikûmetê de. Baş e. Baş e we tiştek kir we yanî we serî li tu sazî û dezgehan dan ji bo ku hûn wan erdên xwe vegerînin. Ew erdî hîn di dest ereban de ne. Erebên xerîb in ne ê mentiqê ne yanî. Wisa ye zanî gelek mihawele bûn bi riya dadgehê de, bi riya bertîla de gelek bi sala aîlê mihawele kir ew erdê neyasayî ku hate standin bistên. Bes mecal nebû hêvî hebû wexta sala 2012 herêm kete bin kontrola PYD'ê de ku ew neheqiya bûye ne li me tenê bûye weke Mala Hac û li gelek aîlê dî bêhtir aîlê welatparêz yê Kurd erd zêdeyî ku qanûn digot ji wan standin. Bes tiştekî balkêş e bi rastî. Yani ev dozgeha îdarê nevekir, PYD nevekir weke xwe me ne bes wisa jî Gelek erd jê Hizbê Behs xistibû bin kontrola xwe de. Weke digotin mezareh dewlê çêkiribûn. Distê Hizbê Behs de bû. Dawa Hizbê Behs çû ev erdê yê neyasayî ji melakê Kurd standibûn. Hizbê Behs bi kar tanîn û piştî Hizbê Behs ji herêmê derket û kete bin kontrola PYD'ê de. PYD ew mezarehê he yê dewlî xistine bin distê xwe de û berdewam Baş. Ew ew erdê ku ji we hatiye Kek Siyamed dikarî texmîn bikî çiqas dolar dike ew erdên ku ji we hatine standin yanî ji malbata we ji binemala Haco. Texmînek heye? Min fêm nekir pirsa. Mesela dikarî texmîn bikî ew zeviyên ku ji we hatine standin, erdê ku ji we hatine standin çiqas pere dike, çiqas dolar dike? Meblexeke xeyalî ye. Yanî em dizanin ev ji sala şêstî ve şêstî ve standina ev erdê he û wek em got yanî ku tewîd werê kirin milyara divê tewîd werê kirin bi rastî ji ber eyla me xas eyla me bêhtirê melakê û erd giştî ji wa standin. Wek em got hezarê hektar erd distê eylê de hebû yanî Ez yanî texmîn yanî ez biha dikim mîzana Sûrî yê çend sala pêwist e ji bo tewîdê ku bidin. Bes tiştekî balkêş heye yanî tevgera siyasî Kurdî di hemû danûstanê xwe yê siyasî de belavokê xwe heta hikmê heta hizbê behs ser hikim bû. Behsa vê kembera erebî dikirin û neheqiya li malbatê kurdî, melakê kurdî hatiye kirin tanîna ziman. Piştî îdare kete destê wade tevgera siyasî bêdeng ma. Ji ber wek em got yanî neheqî xelkê bûbû, gereke ev neheqî hatibane serrastkirin, gelek ji va mexmûriyê we anîne ziman di rapora xwe de, di erdê melakê kurd de ne yê dijî qanûna Sûrî bi xwe Lê ew ê biçin ku derê kek Siyamed. Mesela gelek caran min behs pirs kiriye bi rastî. Ew erebên ku cihên wan, malên wan dibêjin ketine bin avê ji ber wê kê hatine li yanî rejîma Be'es erdên Kurdan dane wan. Ew ê vegerin ku derê? Yanî projeyek ji bo vegera wan eger hebe wê biçin ku? Ev divê yek bifikirê, yanî zanê gelek ji ve erebayê hatine herêmê ne bi reza xwe hatine, bi rastî ew bi zorê anîne. Û ev zêde 40 salî li herêma me mane, divê yek rêkê bibînê, çênavê neheqiyê jî li wa kê bes erd neyê waye. Kêmayî gereke pêşî ew kurdê erd ji we hatiye standin, di mecalê bidê we erdê xwe bigirin, belkî hinek hebin bêjin em ê firoşine ve ereba erdê xwe, yanî kêmayî divê ve ereba jî tewîd bike. Ev ev karê hikûmeta Sûriye gereke ew wa tewîd bike. Bes divê kêmayî di erd bidê we û dûv re divê bifikirê hejmarek ji va kesa dixwestin vegerine cihê xwe. Em dizanin sala 2012 wexta herêm kete bin kontrola PYD'ê de gelek ji van mexmûriya hazir bûn, çenteyê xwe hazir kiribûn, dixwestin vegerin, bes ji wan re hat gotin ku ti yanî astengî ji wer çênabin, berevacî we gotin em ê we biparêzin û hûn dikarin cihê xwe de bimînin. Dikarîbû tu vê bikê, bes kêmayî ew Kurdê ku Heqî li we hate kirin û dijî qanûna Sûrî bi xwe ya wî wextî weke min got mafê we hebû beşek yanî weke 120 hektar lend heqê her melakekî Kurd hebû erdê avî bimênê distê wî de bi giştî ji wastandin yanî weke min got mînak sih hektar 20 hektar tenê ji dane we di te mecal dabane we ev Yanî kêmayî te mecal jî bes dosye te vekiribane, te meyzandibane ne heqî hatiye kirin tu karibê tawîd gelkî zehmet û bes kêmayî bigirine mafê xwe. Gelekî spas Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê ku projeya Erebî dest daniye ser milk û malê malbata binemala Hacoyan ku ew jî yek ji wan e ji Berlînê. Zor spas kek Siyamend. Mala te ava.